Roj baş xwendekarên min hêja. Ez bi hêvîm hûn baş bin. Ez mamoste wanê kîmya me Neda me. Bi hêvî ne em waneyeke û agahiyên baş bi hev dûr biborînin. Li vê dê waneya me a destpêkê li ser reaksiyonên kîmya ne. Berê em li ser reaksiyonên kîmya biaxivin, em li vê dê cem me element û yekbûyî danîne. Ev ê êgo gelkî girîng, êgo timê mer derbas bin. Ez bi hêvî me her xwendekar van elementan nas bike û ser binere û bixwîne bo nas bike bê em gava çi elementekî bidin we hûn nemînin ecêma ne nebê ev navê vî elementî çin xasan hûn xwendekarê sefê refê niha ne gerek ev tişt cem we gelkî baş bû zelal bin û ser we borî be. Li vê dên dibên element li vê dê ev tabloya ku li pêşiya me li ser elementan û li vê dê a di ser rayekan e. Element wek ana hidrojen, potasyum, sodyum, zîv her wekî din sembola wan danime, hevhêza wan danime, senga wan a atomî danime. Ev hêvî me her xwendekar van tiştan ku nas bike û lê negiran be. Li vê dê a din formê çi danime ê rayekan. Rayek ana element ez zanim element tena xwe tê bes gava ez bêm rayek ekîd wê ji di elementan yan jî zêdetir pêk bê. Kan ez bêjim rayek ew yani wek bênce zir jê re. Li vê dê rayeka mesela hidroksîd, neterat, esîtat, format, amonya, kerbonat, solfat, fosfat ev jî forma wan danîne û hevîza wan danîne. Ez bi hêvî hûn ser wan biborin ji bo hûn nas bikin bê ka ev element û ev rayek çi ne. Gava ez bêm destpêkê no ez nikarim têkem waneya xwe got ez ne rayekê xwe nas bikim û ne ez elementê xwe nas bikim û nas nekim bê yekbûyî çi ye û çi çêdibe. Evana gerek wek dibêjin bingeh bin ji wir esas bin yani her yek xwendekanê kîmya evana vê cem lê gekî hesan bin. Heg newlo be û nego ev agahî cem lê tune bin wê her tişt lê zehmet bibe. Li vê dê gava ez bêm reaksiyonên kîmya. Gava ez bêm reaksiyonên kîmyayî çi guherîne li ser heyberê çêdibe, li ser li ser taybetmendiyê wan ê fîzîk û ê kîmyayî wek dibêje encamekê li dime. Gava mesela ez bêm xwarin, çêkirina xwarinê, ev xwarin çawa çêdibe, çi reaksiyon ser çêdibe. Mesela ez bêm cem hisin gava zingar digire. Çawa zingar digire, çilo zingar digire. Fe ev tişt bi riya reaksiyonan çêdibe. A ez bêm mesela zingarbûna a mesela hisin. Ne, û dibê çi be zingar dibe? Ekîd ana gava riya oksîdasyon dibe bi hewa a dora xwe dikevin bandora hewa de rengî tê guhertin. Ev jî reaksiyon e. Lê ser çi hatiye dîtin? Li ser taybetmendiyê wan ê fîzîkî û ê kîmyayî hetanî ku encamkê dayî me. Reaksiyonê çi cajêr bin çi? Hevkêşa wê, hevkêşeya reaksiyonê. Yanî her her reaksiyon û her tefaulek wek dibe çê dibe hevkêşeyek wî heye. Mesela em karin ew jî çilo diyar bikin bi riya sembola. Yani ana mesela ev ev hevkêşeya al pêşiya me ev e tim li ser her reaksiyonê li ser her heyberî vê çê bibe. Yani tim teşeya wê ev e diyar e sabit yani. Gava ez mesela bêm a zêdekî bê mesela wê çi bidime di encama ekî dê heyber nadin bidime. Mesela bê sê û dê. Eca ev çi ne? Evane ê got kevin reaksiyonê min e û piştî sehem wek dibêjin ev tiştê ê got reaksiyonê ê got mutesxisê ê got encama min derketiye. Li vir mesela ê berê wê bê reaktîv in ê vê dê bê berhem in. Tamam me got sembola wan çawa tê nîşan naskirin a zaid bê û li vir sê zaid bê tamam. Li vê dê me got ê got dikevin reaksiyonê ê got ji reaksiyonê derdikevin yani ê ê reaktîv û ê berhem. Tamam ev tim têxin bala xwe de eno cem me gava ez bim reaksiyon wê ew tişt çi bê bîra me wê çi teşeya wê çawa be hevkêşeya wê çawa be tim ev tişt deynin ber xwe. Tamam cî dibe ê berhem hen û ê reaktîv hen. Ê reaktîv ê got dikevin cem di reaksiyonê de ê berhem ê got em dest dixin ê encamê mir derdikeve li ser her çi her heyberî de di her reaksiyonekê de. Mesela gava ez bêm hidrojen û oksijen ne gava bi hev re reaksiyonê dikevin reaksiyonê de çi didin me? Tim em nas kin no çi didin me av. Tamam av. Belbê de çê nabe ez dire wek dibêjim reaksiyona xwe ez wilo bihêlim. Yani ez hevseng nekim yani çê nabe. Tim dibêjin vê muadê daxile fi tefaal sawi muadê natije an tefaal. Yani tim muadê ê got heyberê ê got dikevin reaksiyonê de vê yeksanî heyberê ê got ji reaksiyonê encam dibin, dest dikevin, mesela berhem in. Belvê dê cem min nas kir. Çima min jor gotin li elementa binerin, hevhêzê wan nas bikin, forma wan nas bikin. Ji bo gava ez çi reaksiyonekî bidim we, cem we zelal be, hûn ser nesekin, nebê mamoste ev çi ye, oksijen kam fesin sembolayê çi ye, hidrojen sembolayê çi ye, sodyum sembolayê çi ye. Gaz bê hevhêzeya mesela oksijenê mesela. Nîgatîv didoyê a klor mesela pozîtîv yekê evana mamoste ji ku hatine? Evana hefz dikin û nikarin reaksiyona xwe bi cî bînin. Ji ber vir gava ez bêjim aç dido û çawa hatiye? Gava ez bêjim bine. Gava hûn nas bikin hevêzeya oksîjen mesela nîgatîv didoyî û hevêzeya a hidrojên a hidrojên pozîtîv yek ne wek dibêje hevdana çeperast bine. Yek dirij oksîjen û dido dirij hidrojên bine. Çi didin me? Av. Tim hevhêze we nas kir, hûn ê hevdana çeperast û her hejmara nûdeyî bin wê, hûn ê hevdana çeperast çeperast çêkin, wê cema çi derkeve? Wê forma forma a ku ê wek bi heyberî ê ku ketin reaksiyonê wê encama yê bû diwe. Pelbêrê ev yekbûye han çî? Ev molekola çî a avê. Tamam. Pelbêrê çê nabe ez wek dibêjim gotiyek te hevseng neke. Vêdê hidrojen vêdê tê biner. Hidrojen vêdê çiqas sey didoyî, li vir çiqas sey didoyî. Li vir hidrojen yek e, oksîjen yek e. Ez karim wek dibêje hevdanê nîv kim. Wek dibêje do bi do dire. Fe çawa oksîjen dimîne, oksîjen dibîne yek, hidrojen li vir didoyî û li vir didoyî. Mesela min ve fêm nekir. Em ê herin adin. Mesela ew mesela ez karim çilo bikim? Ez karim derbî di dua bikim. Ez mesela ez nizanim nikarim derbî nîvî bikim. Ez ê ew hevdan nîvî bikim. Ez ê mesela oksijen hidrojen li vir çi didoyî û li vir çi didoyî. Oksijen li vir çi yek e û li vir çilo yî didoyî. Ez li vir min derbî di dua kir. Oksijen bû dido û oksijen vir jî bû dido. Lê hidrojen hat guhertin. Hidrojen çi dido li din lê zêde bû li vir dido dido çar. Ez ê vir deyim derbê di dua bikim. Îca ez ê dîsa ez ê li wek dibêje ez ê li reaksiyona xwe vegerim. Vir çar hidrojen, çar hidrojen. Oksîjen didoy, oksîjen bû çi? Dido. Vê dê çi em lê tê kevcî de ez ê nas bikim vê dê reaksiyona me çilo bûyî hevseng bû. Li vê dê dibê cîva bi tereyê oksîjen bi tereyê bi hev re çi dide? Vê dê cîva jî yek e, cîva didoyê bine. Cîva didoyê pozîtîv pozîtîv dido û vê dê Oksîjen nîgetîv dido. Tê dîsa hevdana çepera çêke dido bi dido tim. Gava cem te hejmarê hevhêzeyî her yek ji wan gava wek hev be bi hev re dirin. Bi hev re dirin. Ku yek yek bi hev re dire, dido dido bi hev re dire, sê sê bi hev re dire. Wek hev in bi hev dûr dirin. Gava na wek hev be tê hevdana çepera bike û tê dûra tê reaksiyona xwe çi bike? Hevseng bike. Li vê de çi? Aç. Cî oksîda çi cîva derdikeve. Li vê dê tê bine cîva li vir yekê, cîva li vir yekê. Tê bine oksîjen li vir didoyê li vir yekê. Ez bi dama ez derbî didowa bikim û zêde bikim ez ê û derbî hevdanê wî bikim do yek wek dibê dido dido dire çawa cem oksîjenekê dimîne. Li vê dê ez vedigerim cîva yekê, cîva yekê, oksîjen yekê, oksîjen yekê. Ji gişî çêtir. Bes hûn nas bikin hevêze çawa ye, hûn hevdana çeperat çêkin, hûn reaksiyonê xwe hevseng bikin, vê dê cem û hemû tiştî zelal dibe û têxin bala xwe tim cem e hevkêşeya her reaksiyonê vê awayî tê diyarkirin û cem e ê berê ê kevin reaksiyon navê wan çi ye reaktîv in, ê ku ji reaksiyonê derdikevin navê wan çi ye berhem in. Felvêdê hûn hûn bielimin navê hûn nas bikin sembolê her element çi ye, hevhêza her element çi ye. Vêdê hûn zanibin me çawa bikin, hûn hevhêzê xwe ew hevkêşeya xwe ew sembo ew reaksiyona xwe hevseng bikin. Vêdê dibêje me di reaksiyona a kîmya de divê tişt tim zelal bin. Dibêje me çi? Dibê seyand û hejmarên ê elementan para vê ku wan wan parastin bikin qaseya senga heyberê tê parastin parastin û hejmara molekulên ew qaseyan tên parastin. Yani vê wan her sîka nas kin hejmar qaseya sengê ew û hejmara molekulan. Ev her sî ana pêr pêr bi dersê re hûn ê nas kin bi evana çawa ne di her reaksiyon de wek diyar e yani bingeh e tim vê hûn nas kin hejmara elementan vê hûn nas kin. Cem e senga elementî vê hûn nas dikin, ew senga molî, ew senga atomî wek dibêjin vê hûn nas dikin, ew senga wek dibê qaseya heyberê û wê dê hejmara molekulan. A bêr bêr ez ji we bêjim her yek çi ye û çi karê wî û çi zagonê li ser tê diyarkirin heta ez karim tiştê xwe ez bi zelal bikim. Li vê dê dibê a yekem dê jimara kîmyayî. Jimara jimartina kîmyayî, jimartina kîmyayî. Yani gava ana ez bêjim tişt çawa meselen tê bijimêr. Ana ez bêjim biriya meselen ola em grûbekin. Em çend grûbin meselen û çend yani çi tê tê jimartin, çi tê gotê jimartin. Mesela tê sefê tê dibê hûn çend hebin û çend û çend grûbin mesela çend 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 şebê we hene çend sefê we mesela we reqemekê diyar xistî bala xwe de. Mesela ez bêjim her sefek me mesela 20 talib tê de. Hewlo. Yani te xist bala xwe her grûbek ji 20 talib hatî dest çêkirin. Mesela ez bêm testeyek, testeyek qedeh, testeyek kevçî, testeyek kêr. Te xist bala xwe tim teste ji 12 reqem pêk tê. 12 hejmar e. Yani gavî ka ca te bê ka mesela desteyek qedeh bidime, desteyek kevçî bidime, desteyek kêr bidime, desteyek sênîk bidime, evana giş çawa ne? Evana yani tu zan tim reqema ew hejmara 12 dikeve bala te de. Fe tim hejmar vî awayî tê. Lê gava ez bêm aliyê kîmya. Ez ê çawa molekulê xwe bihejmêrim? Çawa ez ê atomê xwe bihejmêrim? Û çawa ez ê elementê xwe bihejmêrim? Evana çawa? Çi jimartin? Çi mesela tiştekî ez karim pê bipîvim? Yani pîvana min a kîmya çi ye? Ji bê mol. Tamam. Yani yek ji wir bêjin atomê we, molekulê we, elementê we û çi pêvînin? Hûn ê bê çi? Biriya çi? Biriya molan. Mol çi ye? Min e. Dibê mol, dibê a ew mineke ji bo pîvana Bo pîvana qaseyeke qaseya heyberê ye. Ew qase ku hejmara Avogadro ji atomê ye, molekulên ji iyonan molekul û iyonan vedihewîne yanî. Jê vedan bê mol yanî ew hejmara Avogadro dikare bêje. Mol û hejmara Avogadro ji hev hatiye. Te nas kir? Bes ew meneke ji bo çi jimartina a molekula ye, jimartina a atoma ye, a elementa ye. Tiştê ku element vedihewîne dihejmêre ji me re. Û nas kir me neyeke ji bo çi? Bo pîvana qaseyeke heyberê ye. Tamam ev heybera me çi atom, çi molekul, çi element dihewîne ji bo dihejmêre biriya çi? Jimara Avogadro. Jimara Avogadro çi ye? Çi qesê? Dibê jimara Avogadro dibê şeş bihnok 022 hevdanî 10 ser 23. Eveya bine piştî xebat û wek dibêje çinê bû ew destxistine yanî ew ser wek dibêje agahîk çûne hetanî giyane ev hejmara han bine bi çi pîvane bi çi çi kirine hetanî giyandine ev hejmara han bi jê bin hejmara Avogadro ev reqema han ji mir ev hejmara han ji mir destxistine. Yani ev tim esas e. Tamam yek ji wê hejmara Avogadro çi ye? Tê bê şeş bi hinok sıfır 22 hevdanî 10 ser 23. Fe yek mol çi ye? Ev yek mol çi ye? Hejmara Avogadro. Yek mol çi yeksanî çi ye? Hejmara Avogadro. Me hejmara Avogadro me got çi ye? Me got şeş bi hinok sıfır 22 hevdanî 10 ser 23 ye. Tamam. Vir min nas kir yek mol ew hejmara Avogadro me hejmara Avogadro min nas kir bê çawa ye. Tamam. Piştî vana min nas kir min nas kir jimartina min ê kîmya biriya mol e. Ez ê pîvana min a min mina me pîvana me A got karim wek bêje heybera xwe a kîmyayî ez bipîvim min nas kir ez lê dê herim çi ez ê herim senga molî min mol nas kir ez ê hem sengê molî em ser qaseya molî evana çawa zê destxim dibe senga molî ya yek ya yekbûyî dibe yeksan senga molî ya element yani dibe dibe mesela Senga molî a yekbûyî yanî a murekebê bû bi te re tim yeksanî çi ye? Senga molî ya elementan. Çiro tê jimartin? Çiro tê jimartin? Yanî çawa mesela ez çiro nas dikim? Li vê dê mesela dibê ew yek ew dibê mesela hejmara a got bi te re mesela yekbûyî bi te re ne? Mesela ez ê ana zê min dibêjim mînak bi te re ez ê ana mînaka ji wir çareser bikim û lê nas bikim. Li vê dê mesela dibê bes têxbara xwe û senga molî yeksanî a a yekbûyî yeksanî senga molî a elementê. Çawa tê pîvan? Tamam te ji mir got mamoste wilo ê çawa? Tamam te min dibê elementa ew yekbûya bi te re ew elementa bi te re tu bê yekbûyî tu bê element bima min got yeksan e. Te got yekbûyî seh e û tu bê element seh e. Ji ber ku her du ji hev ji hev tên. Tamam. Li vê dê ev yekbûya bi te re. Tamam tê binere. Mesela ez bêm molekola wê. Ne gotî a molekola, gotî a mesela molekolên wan, atomên wê. Fe em molekol ne molekol em zanin ji atomê pêk tê. Molekol beşa herî biçûk ji heyberê ye. Ber vê lêgava ez bêjim ev yek bûya mesela ez bêm hidrojen dido, oksijen dido, mesela ew min kir yek bû yek mesela min kir av, H dido, O. Ev ji min ez ê bala xwe bidê wê nû her elementek çend cara hatiye dûbarkirin. Ev dûbarkirina han ev hejmara a ku tê dûbarkirin ev jê re hejmara hejmara çi hejmara molan ev hejmara molan yani cem te mol çend cara hatî dûbarkirin. Li berê ana min ez ser sifê û bi refê hefta wan dedîm qala molekol wan kirin. Pelvir gava tu molekola wan nas nekê tu nizane ino ka hejmar tu kurê. Pelvê dê gava zê ev ev yek bûya bi ter ev elementa bi ter tê bina çend cara hatî dubar kirin tê ew reqema han tê ew mol. Wek ana mesela. Li ber me gotî yekem mesela dibê mesela jimara mola zêdekî senga molî ya elementa. Tamam. Yani ew mesela çi hejmar pêşa te be? Yek bi dido bi sisê be. Çend cara element cem te hatî dubar kirin, tê ew reqem deyn, tê seng seng em didin wan. Senga atomî, senga molî em didin wan. Bes hûn ê hûn ê deynin. Bes hûn ê ew reqem nê hevdan. Meselen ana vir oksîjêne yekbûyî ew molekol. Molekola oksîjen bes te reqema diduan em dît me oksîjen oksîjen me oksîjena me di cara hatî dubar kirin. Senga wê çî 16 em didin wan û senga a molî tim mijwa digoy vê dê mesela Bala xwe bidênê. Tim mesela min got ev element e, ev element e. Min digot senga molî tim jorê mesela vir. Mesela 16 û çi û hejmara atomî li binî ye. Bes em ji vana ji hevdu cuda bikin. Eno senga molî ji çi pêk tê? Ji proton û nutron. Bes lê hejmara atomî ji protona da pêk tê. Yani em çi dibin senga atomî? Senga atomî ew li jor e. Me got Em didin wan pervêdê mesela tê bê 16. 16 reqema ev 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 hejmara didwa yani cem cem te element ev hejmara molî jî bêjin yani cem te ev elementa te çend cara hatî dubar kirin tê derbî çi bike derbî didwa. Û derbî didwa ke mesela cem te hejmar derkeve gişûlê bes tê nas ev xetwa hat. Yani cem te vê dê 32. Tamam li vê dê ca vir bû yek bû ev ele ev molekol ana vir bû yek molekol a oksîjen. Dibê a oksîjen çend car hatî dubarkirin ew hejmara yê a sengî yek e. Dê derbî çi bike? Di duwa. Tema piştî ku elementek din pêr hat tim tê zêde ke. Çend element inşallah 10 element bin. Tê zêdek zêdek bes tê hejmara a wê elementê tê dubare bike. Ev ev yek bûyî. Min dubare min vê me çend reqeme di doyî sisê pêveyî ez ê derbî wê bikim hevdanê bikim û zê dîsa zê herim adin ce gava tu çû adin tê zêdek deyne. Ev çi? Tê deyne zêdek mesela min anam dawa min got a a oksîjenê çî 16 yî. Tê wan yek di du do ji 16 mesela 18. Vê dê 18 dikim. Tamam. Min nas kir senga me a atomî a molekolê giştî. Çi çi pêk hatiye? Ji hejmara mola û senga atomî. Senga atomî min got ez didim wan hejmar. Hûn ê binerin mola te çend cara hatî dubare kirin tê ew reqem deyne û tê tê hesabatê xwe nizamê bike. Li vê dê mesela kerbona oksîd dibê dibê a kerbon 12 yî. Tamam tu hejmar ber hey tune ez ê bikemînim. Zêdekî çi? Ji kêr hatî bi sodyum. Ez ê bi oksîjen hatî. Ez ê oksîjena me sengayê 16 yî çend car hatî dubar kirin du car. Ez ê hevdanê di duwa bikim. Wê çi derkev cem min? 44. Tamam. Li vê dê mesela sodyum karbonat. Sodyum hejmara mesela çi? 23. A sengî. Reqema çi çend car hatî dubar kirin du car. Ev hejmara dubarkirina hejmara molan jê dibêjin. Ve zêdekî çi? Kerbon. Kerbon tiştek reqem pêr hatî nehatî carek tenê. Bidan bidan bidayim hevdan yek ez dananêm tiştekî no wekî bêjî wek xwe dimîne. Ve zêdekî 12. Hîn oksîjen mayî zêdekî oksîjen oksîjen sengayê çi qeseyê 16. Derbê çi hevdanê çi oksîjen çend car hatî dubar kirin sê car. Yani hejmara mola çi qeseyê sê. Belvê lê çi cem derdikeve 106. 106. Bena bala xwe dayê bes naskin senga molî çi ye? Hejmara molan e, senga atomî ye. Senga çi? A atomî ew a elementê. Bes min nas kir eno cem me eno element hejmara wan a gotî dubar kirin. Ev jêr dibên çin hejmara mola ez ê binerim yekbûyî bi ez ê deyn mesela element bi zê deynim yekbûyî bi ez ê wan zêdekî hev bikim û hejmarê ê ku çend car ev element hatî dubar kirin ez ê hevdaniyê bikim û ez ê hesabatê xwe nîzamê bikim. Ev jêr dibên çi? Senga senga a çi? A a molî. Senga molî hejmara a molan e, hevdanî hejmara a ew hejmar hevdanî senga atomî ye. Tamam. Zêdekî senga atomî senga atomî ye. Min nas kir ev a çawa tê? Li vê dê piştî vana nas kir, nas kir mesela reaksiyona ew çawa ye, çawa reaksiyon çê dikim, çawa hevsengî çê dibe, çi tiştê a ewil mesela wan zelal kir wer ev jimara jimara elementan vî destî vî awayî tên naskirin. Li vê dê cem min nas kirin jimara kîmyayî çawa tê pîvan biriya mola min got mol çi ew yeksanî hejmara Avogadro Avogadro me nas kir hejmara çi qeyseyê mesela jor bû yek jor bû mesela senga molî çawa mesela dihesibînin çilo dikin ez ê nas kim senga molî ceme hejmara molan e zêdekî senga atomî ye senga atomî ez didim we bes hûn ê cem vî elementî çi reqem heye hûn ê hevdanî wê reqemê bikin ev hevdana ango hûn çê dikin jêr dibin çi senga ew hejmara mola. Ez bi hêvîm heta vir hûn mir temam bin û tu pirsgirêkê we tune bin bo ez karim waneya xwe berdewam bikim. Li vê dê em herin waneya siya jê tên qebareya mola a gazan. Li vê dê jî qebareya wê bi bine ew jî diyar kirine û pîvandine û tî çiqas e di mercên asayî de di qebareya a qebareya a mola molên her gaz dibê di mercên asayî de yani di şurûta nîzamiyê de di do 22 bi hinok çar û pîvana wê çî litre. Tim gaz yên qebareya mola tim tê ev reqem di bala te de be 22 bi hinok çar pîvana yê wilo çi yani ew dibêjin Di qebereya mola ya gazan di her du mercên asayî de yeksanî 22 bi hinok çar. Qebereya litir tê pîvan. Tamam. Tim veya dixin ber bala xwe bes ana min nas kir eno qebereya mola 22 bi hinok çar litre. Lê mercên asayî çi ye? Mercên asayî yanî dibê germahî û dewsîn e. Germahî sifir tim sifir silîsyoz e û dewsîn çî yek atom e. Tim tu bala xwe min reqema me hejmar nas kir 22 bi hinok çar bes min got qebere bipîvin tim tê ev reqem tim wê bi te re be 22 bi hinok çar litir. Tamam min nas kir ev ad mercên asayî de çunke her gazekî re yek bên mercê asayî çi ne? Tê bê pileya germahiyê sifir silîsyoz e û dewsîna yek atmosfîr e. Tamam. Min van na nas kir evana evana bingeh in yani di çi di diştê qebareyê de. Vê de dibê qebareya gazan di mercên asayî de dibê bine dibê qebare wek dibêje ana nas kir pileya germayê çi ye? Ez bê dewsî pî ye. Qebare çi vî? Vî. Tamam. Sembolayê çi ye vî? Em dan hûn deyn qebare hûn ê deyn vî. Me vî danî dibê hejmara mola bine. Hejmara mola hevdanî 22 bi hinok çar. Min em jor got 22 bi hinok çar tim wê bore be. Tim. Felbê de piştî we danî lê de hejmar min karin bi dan deyn hejmar hejmara mola nû deyn in. Yani ve ji wer sehiltir e, hesantir ji wer e. Yani bu ev zagona hat tim ser we derbas bibe. Vî divê hejmara mola hevdanî 22 bi hinok çar. Hûn ê wilo derxin zagona xwe. Li vê de senga elementan bina ev jî bi derman ev ha jî bi dirêj kin bina ev jî çawa ji wer mesela ew jî wek bêj biçûk kirine bo ji wer hesan bi kirine go em çi ye senga elementî em çi ye ji bara wek dibêjin molane em çi ye senga wek dibêjin atomî ye ev jî wek dibêjin bi derman hezagona xwe wek dirêj kin û nivîsandin deynin û nebriya sembolan deynin. Min ji wer got qebereya sengê gazan çi ye Vî yeksanî in di hevdanê çi 22 bi hinok çar. Yani jimara mola hevdanê 22 bi hinok çar ji ber ku di çi mercê asayî de em di du bi hinok çar em dibin çi gazekî re. Û ji em eva ha jî ev senga elementê tê jor bi senga elementê de tê bê ew senga elementê in e hejmarayê in e hevdanê çi ew hevdanê in. Va min nas kir. Ana mesela ez ê mesela ev çawa ez ê mesela ez ê bitebiqîn wek bêje ser ev mînakên min re çawa mesela yek li senga molî heway senga molî gram ser mole gram ser mole tim ba têxin bala xwe dimineya a a senga molî tim gram ser mole yani hûn veya dihesibînin senga molî hûn veya dihesibînin Felvêdê senga molî gram ser mol mesela a hidrojenê çawa min jor got û gotî gor veya bihesibîne tê bê mesela ev jî 16 min got yek derbî çi di duwa çi qas derdikeve di do do gram. Tamam ev e min nas kir min got min got hejmara molan bine hejmar çi qas yek e yani seng yek e çend car hatî dubarkirin du car ev derket. Li vê dê mesela jimara molan bine. Cetwer jimara molan a gazê tilpîşayê biner. Tilpîşayê biner. Ino tiştek tilpîşayê heye ya na. Tim gava tê her alê din alê qebere wan jimara molan yani tu mol bihesibîne tê bê li vê dê binere. A mesela xala siya tê li a dua tê duwê binere. Di vir ti reqem heye tune tê deynî yek. Ev jimara molan vir e. Yek. Tamam. Ca qeberayê çi qeseyê? Têbê ji ber a litir tim têrpêşiyayê binere. A gazan tim têrpêşiyayê binere. Bes gavê seng senga molî senga atomî tê binere bîç element çend ca hejmarayê çawayê û tê binere çend ca çend cara ev li kol cem te hatî dubar kirin. Tamam. Bes li gazê qebereya a molî tê pêşiya elementê binere. Tiştek heye heye tune tê tê nîzamê tê bes û çi tim ji we digot tê hevdanê 22 bi hinok çar bike. Li vê dê bime em şek pêşekin tê bi yek di hevdanê 22 bi hinok çar. Çi qasê derdikeve? 22 bi hinok çar çi litir. Ev qebera wê. Di herin adin mesela dibê karbonatê diyo karbona dioksîd de bine. Vê dê çi qasê sengayê tê derxê. Sengayê tim tên hundirê binere. 12 tamam. Hatî dubarkirin karbon? Na. Ez ê bikim zêdekî çi? Oksîjen oksîjen çiqas tê 16 evana ez dê dimam yani ji ber hestan ana nebê mamosta 12 çi û 16 çi ez ê dimam yani xemayê nexwe. Li vê dê di hevdanê çi? Hevdanê diduwa. Ber oksîjen çend car hatî dubarkirin hejmara ya mola çend carayî a molekola a molî çend car hatî dubarkirin du car ez ê deynim. Çiqas min derdikeve 44. 44. Vê dê catê bê, biştê çû qebere, catê li vir binere. Ev tu sengê xelas bû, xiram ser molê, catê were. Li vê dê ji ma ra mol a, yanî mol, bes mol, yek ji wir bê mol. Nego xiram ser mol. Gaz bê xiram ser mol, tê li hundirê yekbûyî biner, hundirê elementê biner. Çi hejmar hebe, çi çiqas hatî dubar kirin, çend elementê bi te re ne, tê wan zêdekê hev ke û tê wan hev danî hev ke. Nîgara jor bê jimara mol, jimara mol ji hal ji hal. Tilpêşiya tim tilpêşî, tilpêşî binere. Li vê de tiştek heye tune. Tamam, tune. Ez ê çawa bikim? Ez ê deynim yek. Li vê de dîsa nefsa emeliyê yek tim tê hevdanê 24, 22 bi hinûk çar, tê jimara xwe alî deyim, tê bikemilî. Gelkî sebes û qanûna hewz kin û lê nas kin. Lê ana meselen bê mîtan, sî, aç çar, karbon me got çiqas teyî duwazdeyî, hidrojen zêdekî çi? Hidrojen ber elementek din pê re ye. Tamam. Hidrojen çiqas teyî yek e, derbî çi? Çar. Çiqas derdikeve cem me? Vê de 16. Tamam, 16 derdikeve. Vê de dîsa te hejmar pêşayê hey tine, mol ha. Jimara molan çiqas teyî yek e, tine. Qeberayê me got çiqas teyî zagonay hejmar bi sido bi hinok çar, yek, di hevdanî 22 Bi hinok çar çi xisê dike? 22 bi hinok çar çi litir. Tamam. Li vê dê camê herin oksîjen, molekula oksîjen bine. Molekula oksîjen bala xwe bidêne. Tim mina terqema duê dijbîr nakin. Tim tê di do deyne mina reqema hejmara do li vir heyî tê biner. Yani hûn reqemek jî ji bîr nakin. Çi li vê dê çi duê bil pêşiyayê be, di senga molî, di senga atomî de tê deyne. Bine tê di do tim deyne tê qews veke, tê veke. Oksîjen 16 ye. Derbî çi? Derbî di dua. Wê çi xasê ter derkeve? Ava li vir 64. Li vê dê camine. Nebê mamoste ka mesela çima te vê ji dam jor bû çi hejmar pêşiya elementê hebe pêşwê hebe tim lê sengê tu deyne. Lê gava hejmara mora tim tê pêşiyayê biner. Ya ji senga atomê mesela hejmar pêşiyayê hebe duwê hebe hundirê hebe tê gişî deyne. Tê gişî deyne tişekî ji bîr nake. Yani vê dê gava tu danî mesela tê ev dido tê hevdanî çi bike? Tê hevdanî oksîjenê kamil bike. Tê hevdanî vir bike, tê hevdanî hûn zanin hesabatekî de hûn zanin riyadiyat de. Yani ev dido tê bela tê bela bi çi bike? Tê hevdanî çi bike? Tê gişî bike 16 û dido. Heta çi 44 64 wer derdikeve. Îcabê dê bine jimar jimara mola bine cewada min li vir cuda bû. Vir hejmara dido ne vir va reqem heye ez ê vir deyim dido. Tamam jor got çima ve çimî pêş wê pêşiyayê min pêşiyayê çi heyî dîdo. Ev dîdo ha reqema duanê deyn. Îcar vir tê dîdo derbê çi bike? 22 bi hinok çar. Tamam çi qas e derkeve? 44 44 bi hinok heşt çi qas litir. Li vê dê nefsa îcar çi bine ber siyak îcar tê bine bê bala xwe bidê not bê tim reqem ji bîr nekin. Çi reqem li hebe pêşiyayê li duwê bideynin. Senga çi atomê. Bir sisê qosa xwe vekir vir ji 16 derbî çi dê dua. Ev sisê xwe ji derbî gişî bikim û çi xist mir derkeve 84. 84. Li vê dê çi hejmar cem heyî pêşiya molekula a oksîjenê? Sisê. Sisê cem heye. Me cazî ev sisê hevdanê got bine. Tê hevdanê çekê bi sisê bi hinok çar. Kaç xase didi min? 67 bi hinok çê dido litir. Bes têxin bala xwe eno me gava hevkêşeya xwe çawa hevkêşeya naskir em tim ana dide hûn direfana hade yani em gelkî ser we zehmet nakin yani em tim em hevkêşeyê didin we em senga atomî didin we seng bes hûnê hûnê bisê zagona bitebiqînin yani ana yek jor yani ana ne zehmet ser we ana hûn bê ewla zagona wê ev e. Mesela yek jor mesela ev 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 beşa vir çi û beşa vir çi ye. Mesela tê wala ev reaktiv in yani heverê ên got keme reaksiyon. Tab mesela ê got mesela em dest dixin em ji wan dibên çi em dên berhem. Mesela jor bê mesela av û oksijen bi hev çi dim av mesela çawa hevseng dikin bes min jor got hevêza hûn nas kin cem we gelkî xweş e hûn nas kin ino em çawa mesela reaksiyona xwe bi dest dixin çawa mesela em hevseng dikin û jor got mesela tiştê got wilo ê giring di reaksiyonê kîmya hûn ê çi nas kin. Tamam. Li vir piştî min qala reaksiyonê kîmyan kir, min nas kir hevkêşayê çawa ye û em çawa mesela em reaksiyona xwe mesela dest dixin. Li vir min got girîngiyê kîmya ê got ez ser vê bisekinim. Min got mesela jimara elementan. Hejmara elementan min got çawa ye? Got mesela bi riya molan. Yani mol çi dike? Yeksanî çi ye? Hejmara Avogadro, Avogadro çawa ye? 6 bi hinok 0 22 hevdanî çi? 10 ser 23 Tamam ev çi yek mol e. Lê tamam piştî min nas kir ev mesela çawa mesela ez senga xwe a atom a yek wî derdixim senga xwe a molekolan derdixim ejmare danî çi senga atomî senga atomî got ez didim wan yani netirsin ebeden senga atomî ez didim jo ji proton nutron pêk tê ez didim wan û dêm der ev elementa te çend car hatî dubar kirin tê hevdanê tê pêşayê mer tê duwê mer çi hejmar bore tê hevdan bike. û yek bûyî bi te re hebe tê zêdek bike. Mesela hidrojen bi te re be, oksîjen bi te re be, klor bi te re be, çi bi te re be tê wan çi zêdekî hev bike. Tu mer ev elementa bi te re çend cara hatî dubare kirin. Yani wek vir. Tamam. Ka em ji got senga elementan çi yeksanî çi hejmara molekula molan e di hevdanî çi senga atomî. Ev tevaya jî nas kir gelkî zelal dibî cewan yani hûn wilo yekbûyê xwe û elementê xwe tu wilo senga wan derdixe. Lê gava ez bêm qebereya molî ji her gazekî di mirjên asayî de 22 bi hinok çar e pîvanayê çi yê litre. Ev reqem ji bo tim di bala we de be. û binerin ev elementê borê û tim li pêşiyayê binerin çend car hatiye hejmar jimartin hûn ê wek ana vê dê jor got hidrojen vê de çek pêşayê tine oksîjen CO2 çek pêşayê tine mîtan çek pêşayê tine ez ê çi timî mesela yek mana to ez ê hevdana çi ku 22 bi hinok çar 22 bi hinok çar û li vir cima wek dibêjî zelal dibe wek dibêjî zagonay çi min got bi da wek ana gav min got mirjin asayî min got tî mesela sıfır silîzyoze dewsîn çi yek atmosfîre mesela sembolay çi mesela vir vî tamam xeberayê çi vî bi da wek ana min pileya girmayî sembolay heye dewsîn sembolay heye mesela xeberayê çi ew jî vî jimara mola hevdanê çi 22 bi hinok çar Li vê de ez bi hêvî min got hetanî vê de mesela tu pirs girêkî we tune bin hûn agahî baş we sûde jê kiribe û bo ez karim çi giriftarî ez bidim we cem we tu pirs girêk tune be. Giriftariyek cem me heye piştî min nas kir her her mesela zagon çawa tê pîvandin zagonayê çi mesela senga atomî çawa yî qebara mesela molan çawa yî ez ez ser giriftarê çawa zî mesela ez ê bitebiqînim. Dibê li vir cem me tim di gireftariya de em tim hevkêşiyê em didin wan û senga atomî em didin wan wekî din hûn dest dixin. Li vê dê mesela dibê qaseya ji asîda hidroklorîdê dibê heta berdana ser 5 bi hinok 6 gram ji çi ji hisim. Yani vê de vê de çend hevkêşeya te û reaksiyona te navbera çi de hisim û klora a hidrojenê. Fervê de mesela reaksiyonê di navbera wan de li gorî hevkêşeya li jêr hatiye pêk anîn. Yani bine mijor bû ve tim em datînin de. Me got navbera çi de bine tim tê girftar ê girftariyê xwe bixwîne tê nas cem te ev navbera çû çi de ev elementên te reaksiyona te hevkêşeya te. Vê de cem te navbera me got hidroklorat de ye û çi hisim tê de ye û hisim tamam. Tê deyne dane te FE CL. Dê do zêdekî çi? Vê dê gaza a ku hatî berdan a çi tim hidrojen tê berdan. Tamam. Me klorîd û hisin bi hev bin û hidrojen tê berdan. Li vê dê dibê dibê senga hisina klorîda ya a berhemê bipîvin. Vir me got reaktîvin vir çi ne berhemin. Dibê vê bihesibî. Dibê çi gayê mesela sengayê bihesibî. Tamam vir em nizanim. Û cem çi danime sengê atomî mesela a hidrojen mesela yek a mesela hisin tim ez vana dima 65 a klor çi xeseyê mesela 35 bi hinok 5 Tamam evana tim ez ê bidim wan û li vê dê hevkêşeyê em didin wan ser ji wan re hevsengî jî bikim ji bo re ser wan zehmet be. Tamam. Li vir ber vir hidrojen didoyê û klorîd didoyê hûsin yeke li vir hijbarê divê dê hevdanê dua bikin bo giş wek hev derkevin. Divê senga hisina klorîdê ya berhemê bipîvînin. Vê dê têbala xwe bide girftariya xwe. Tamam. Têbala xwe bide li çi hejmar dan te? Dane te şêst bihno pênc bihno şeş. A kê a hisin. Tamam. Şêst bihno pênc ya hisin. Têbala xwe bide tê din deynî bin hisin. Bes çi ne setra ewlî setra didua de. Çi sey 5 bi 5 bi 6 çi gram ev tim têxin bala xwe. Tamam ez ê çawa van xalê xwe dagirim? Ê min çitê min re ev hejmara han tenê min re ev senga a hesin tenê min re. Ez ê çawa mesela ez ê gişî wan dest bixim ana çi zagonê dir min da wan ez tê ana nas ke ku zagonê min da wan min ana te çi min te çi sûdê jê kir. Li vir dibê a hesin çi sepere bine. Hesin tê bibe ana senga a a a çi dan te qaseya wê dan te qaseya wê kamil dan te vê vêca senga wê li vir tê deyne. Senga atomî a hesin vê dê muelliman çawa meriv dest dixe li vir tê vê dê seng çi sey 56 derbê tiştekî hidan tiştekî kirine na hejmar yanî a molayê heyî tune tê çawa bike tê 65 li vir deyne. Wan û a xala dû de ew setra a dû de wan berê dayî we qaseya a hesin giş kamil dayî we û a dû te dest te hesimand wek dibêjin ev ji vê dê xelas bû. Tamam bes got çit a tiştekî dan ji barî a senga atomî a gişa te bihesibînin ji ber manim zangon ji bo çi dayî we ji bo hûn bihesibînin. Felvê dê a çi dixwazin bine. Li vir avê dê hesab hesaba çi senga a klorîda hesin e. Vê dê catê senga morî a veya bihesibîne. Dê bê mesela cem me çawa ye mesela a hisin F E C L dido senga molî çawa çi qese dike. Li vê dê hisin çi qese dame te sengayê 65 tamam derbê şekî kirina tê her klorîd klorîd çawa 35 bihno 5 derbê çi derbê didowa giştî çawa giş derdikeve 27 127 çi gram. Bine. Te hesiban. Te va hesiban. Tim setra ewil. Bine. Têxin bala xwe tim setra ewil. Senga a çi a atomî te dihesibîne. Û a binde ya ew ê bidin te ya tê tê derxe. Tamam. Li vê dê bine a atomî wan dayî te. Li vê dê tê bihesibîne dê ê jor ser tê. Ê sor ê jor tê tê derxe. Tê bine bê çiqe ser te re biriya senga atomî. Vê dê çiqe ser derke 127. Bine. Te da çawa kir te girftariya xwe bine hevkêşeya xwe te hejmarê xwe û dibêjin te dagirtin. Lê vir tê çawa bike tê hevdana çepa rast derxe. Li vê dê em ê bikin im gram mesela. Ew zû sebola mesela hûn dê tê bihesibîne. Tê mesela tê bê im çi? Çi qesey mesela 27 127 hevdanî 56 ser çi qese? 65 de. Mesela vir go go hev dire yek mesela sıfır bêhnok yek mesela hûro derdikeve tê çi qasê derdikeve 127 12 bêhnok heft çi gram Tamam. Te vê encama te te pîvan û te dest xist te nas kir mesela çawa mero tenga a sina klorîd me dest xist. Min got we Vê dê tim xala jor têxin bala xwe û senga atomî a hesin got dan te, meselen ew didin te, qaseya hesin dan te. Tamam? Li vê dê ew didin te û vê dê min jor got hevkêşe ew didin te û li vê dê senga atomî ew didin we, li vê dê ê ser wan û senga molî derxin. Tamam? Senga molî we bi dest xist, hûn ê wek dibêjin şolê we dibe nîzamî. Piştî wê dibê xala di dua dibê çi xwestine? Dibê qebereya gaza hidrojenê di mercên asayî de. Tim ji got got bes got qase tim 22 bihno çar bêne bîra xwe. Li vê dibê qaseya a gazan a hidrojenê bine tim ev ha ev ha a hisin tim ve hûn ê ê dir re wisa bihesibînin. Li vê dê çi qas dayî te bala xwe bi cor tiştek heye na tê bi yek bihnok Yek hevdanî 22 bihnok çar. Tamam çi qas derdikeve? 22 bihnok çar. Tamam litir. Vê dê çi? Ev litir. Vî litir. Te kêre tim a go ew dê ji dagirtiye. Yani tikî maniyê tune ne. Vê dê a hesin. Tim tê bi hesin re. Çima wan reqema a hesin dawe ji ber. Vê dê ev vî litir tê bê dê çi? 22 bihnok hevdana çeberaz 22 bihnok çar. Hevdanî çi? Şêst bihnok şeş, pênc bihnok şeş ser çi? Şêst û pêncan ew jî çi xiste derdikeve? Ew jî di du bihnok 24 litre. Ne çi sehl e? Gelkî sehl yani ti zehmetiyayê tune. Tim a mesela a got dan we qasaya dem tê qasaya mûrî derxî bo vê dê bor bê dagirtin û ca hejmarê ê kêmanî wan de heye û nêhevdana çevara şumar çêkin bo ku hûn encamê xwe bi dest bixîne. Li vê dê teqrîben em dikarin bê me waneya xwe bi wek dibêjim me bi dawî kir em ê car çi bikin pirsê nirxandinê jî ji we çareser bikin. Dibê di reaksiyonên kîmya de dibê ewel li pirs dibê çi dibê di reaksiyona kîmya de çi çi tên parastin me got sê tişt bûn me got hejmara a kîmyayî bûn me got qaseya a sengê bû me got wek dibêjin senga molva dibe rûpela çi de ye avay rûpela 49 de ye avan dibê di reaksiyonên kîmyan de çi tên parastin. Ziyand û hejmara elementan tên parastin, qaseya senga heyberê tê parastin, hejmara molekulan a giştî tê parastin. Ev sê wek dibêjin sê tişt in, sê xalê giring in ew em parastin dikin. Li vê dê ca dibê senga a pirsa diduwa dibê senga morî di yekbûyê yekbûyê li jêr bipîvînin. Gelkî sehil e. Bine li vir çi dan te? Tamam. Tamam me pirsa yekem xelas kir em ê ca dest pirsa diduwa bikin dibê senga molî di yekbûyê li jêr bipîvînin. Li vê dê dibê hidroksîda magnezyum danime dibê Mg OH dan diduwa mesela. Tamam. Li vê dê senga molî a û atomî a magnezyum çi qas danime? Li vê dê 24 danime. 24. Dubare nekirine bî mano jimara ên molan tiştek tune ez ê berdewam bikim. Li vê dê zêdekî çi oksîjen vir çi qas e 16. Hidrojen zêdekî çi yek e. Hevdan belavî diduwa çi qas e didime? 42. Tamam. 24 zêdekî çi? Bine hidroksîda a klorîd bi tereyê, hidroksîda a hidrojen bi tereyê. Hidrojen me got oksîjen 16 yê, zêdekî hidrojen yek e. Bi derbê çi? Hevdanê çi? Diduwa. Çi qas hejmara giştî bi date asenga atomî? A asenga molî 42. Em ê herin a çi? Meselen karbonatê sodyum. Vê dê sodyum çi qasê danê te? 23 ya. Senga wê meselen a atomî çi qasê 23 ya. Hejmarê a mola çi qasê? Di duatê hevdanê di duwa bike. Zêdekî çi? Karbon jî bir bi terê 12. Zêdekî çi? Oksîjen oksîjen çi qasê 16. Oksîjen çi çar hatî dubare kirin? Hejmarê mola çi qasê? Sisê. Tê bela tê hevdanê sisiya bike. Bi çi qasê bidê te? 106. 106. Li vê dê divê a asîtat, asîda asîtîk vê dê C H C C O O Ç H. Li vê dê bine gelek yekbûyîn cem me hene, gelekî element cem me hene, molekûl pirin cem me. Li vê dê bine klor karbon cem te, hidrojen cem te, bine dîsa karbon heye, oksîjen, hidrojen. Îca tê bine têwan çi ev gişt zêdekî hene. Karbon vê singayê a atomî çi qas 12. Tamam zêdekî hidrojen me got. Hidrojen yek e, tê hevdan dua bike ber hejmara a molî sê ye. Ya zêdekî çi karbon dîsa bi ter heye 12. Zêdekî çi bine oksîjen çi cara hatî dubarkirin tê vê 16 zêdekî 16. Hidrojen jî dîsa tê vê zêdekî yek çi qas ev giştî didime didime 60. Ana a sulfata a potasyum K du SO 4. Bine. Vê dê potasyum tereyê û sulfur tereyê oksîjen tereyê. Potasyum çend car hatî dubar kirin? Potasyum du car hatî dubar kirin. Hejmara hesengayê a atom çi hate? 39 derbî. Di duwa hevdanê di duwa zêdekî a sulfur 32 ye. Nehatî dubar hejmara a molî tune yek e. Tê be zêdekî çi oksîjen 16 ye, hevdanî çi çar, çi qasê bi giştî dê dide 174. Tamam. Evana vê dê çi hesiband? Mêsenga a a atomî hesibandin. Li vê dê dibê qebereya gaza amonya pirsa sisiya dibê qebereya gaza amonya NH3 di mercên asayî de çi qasê? Min got tim, min got bes min ji wan mercên asayî, min got bila germayî 0 selîsiyos e û dewsî jî yek atmosfîr e. Min got li vê dê hejmara min got tim tê bê hejmar vay tim qaseya a gaza tê bê hejmara mola hevdanî 29.4. Bima eno tiştekî di danîn pêşiya min ev hejmar. Min ev amonya sembola formayê çi qasê? NH3. Tê vire bine tiştekî pêşiya wê heye tune. Tê bê çi? Tê bê çawa çi dikim? Tê bê yek, tê bi hevdanî 22 bi hinok çar. Çi qasê derdikeve? 22 bi hinok çar lîtir. Tamam. Ev çi ye? Ev jî qaseya a amonyayê. Qaseya gaza amonya di mercên asayî de ev derdikeve 22 bi hinok çar. Ji ber ku te hejmar pêşiya amonya tune. Li vê dê pirsa çare ev ji giriftariyekê dibê li gorî hevkêşeya li jêr qaseya ji asîda sulforîk berdin ser 6.5 ji çengo. Mana to li vê dê hevkêşeya te di navbera çi de ye? Asîda sulforîk û çengo. Çi bi hev re didin me? Me got me hevkêşeya xwe deynin, me got navbera asîda sulforîk de ye H2SO4 û çengo. Ew zêd ên çengo tamam. Çi didime ev ê reaktîv in û ê berhem çi ne? Wek dibêje. Sulfata çingo tamam. Ew sulfata tamam çi birdin me? Vê dê oksijen hidrojen tim tê berdan. Gaza hidrojen tim tê berdan. Vê dê çi dane me? Gotine a çengo çi qasê dane me qasiya wê vê dê 6 bi 95 wek ana a girftariya gober me çû tim go reqem dî tim lê deynin bi setra çi a diduwa. Vê dê çi gram. Tamam? Da. Li vê dê çi ji we xwestine qaseya a çengo a sulfata çengo li vê dê tê tê bi dest bixe tê bi hes dibîne çi di gram de tamam li vê dê piştî ev nas kir û tê ev bi hes dibîne bir çi mişor go jor me çawa bikin tim tê senga molî derxe senga molî ana malumat çawa me derdixe vê dê a vir çi dan we vir çi da 65 dayî te 65 tamam بمعنى ت hejmara molan tena tu dubare nek tu hew tê senga atomî deyn û hew bi vir da me vir me ew bibêjin me dagirt li vir çi dimîne li vir senga a çi sulfata çengo jî bihes dibîne û bo tevdana çeperaz çêk û hejmara te dest bixin li vê dê çi dan te li vê dê senga atomî vê dê şî senga atomî a çengo çi 65 zêdekî çi a sulfur 32 doyî zêdekî çi 16 çi Hevdanî çar e. Hejmara te bi giştî çi qas derdikeve? 161. 161 gram. Te çawa bikê tê bê hevdana çeperaz bi çi çi bide te? Li vê dê em ji çi ji a sulfata çengo tê bêje şêst bihnok şeş bihnok pênc. Hevdanî 161 belavê çi 65 bi çi derkeve? 16 bihnok yek çi? Yek bihnok 16 ew 61 çi gram. Yek bihnok 61 gram. Tamam ev çi çi dest xist? Sulfata çengo. Tamam. Îca ana çi xwestine? Wek dibêje pirsa dua dibê qebereya gaza hidrojenê di mercên asayî de bibîne. Ev e tim tê bêr bihesibîne. Vê de çi qas dane te yek e. Tê wê yek hevdanî 22 bihnok çar litir. Li vê de çi ev litir çi qas dike? Tê ew jî hevdana çeperaz çêke. Wê tê bi dest. Ew dikare mesela tu ji nivir de hevkêşeya xwe deyne mesela tê wê esîda sulfat çengor vê dê sulfata çengo bi hidrojen a gotê berdan. Me gotê çi bihesibîne? Qebere vê hejmara çi hejmar pêşayê tine. Hevdanî 22 bihnok çar bike. Bi çi qasê derke 22 bihnok çar litir. Vir min çi gotî te berê tê van erqama daxin. Ew ê dê gram gram. Li vê dê îşê te ji ber tune vê dê f litir. Tê dîsa hevdana çepera çêke bi çi bidite? Şeş bihnok pênc hevdanî yek 22 bihnok çar li ser 65an wê di du bihnok 24 derkeve. Çi litir? Tamam. Li vê dê jî me qaseya a gaza hidrojen jî me hesiband. Li vê dê pirsa siya dibê jimara molên asîda sulfurîk çi qeysê? Dibê jimara wan. Yani negotî mesela jimara wan di mercên asayî bine ferq heyî. Ortay got jimara wan yani ew hejmara a got pêşiya çi asîda sulfurîk. Yani vir negotin mesela no vê dê gotî mesela mesela qaseya yê bihesibînin gotî jimar. Yani vir û te hejmar pêşiya dîtiye. Tu ne tê bê yekê. Tê a pirsa siya tê bê çi? Tê bê hejmara molên tê bê jimara jimara molên asîda sulfurîk çi qeysê? Sulfurîk çi qeysê? Yek. Yek çi? Yek mol. Me pîvana a hejmara mola çi ye? Me navê mol e. Tê bê yek mol. Tamam. Li vê dê me pirsê nirxandinê jî me çareser kir. Bi hêvîn bin ku wanayek baş me bi hev re borandiye û bibînin di xweşiyê de.